ev demeke li Bakurê Kurdistanê xerakirina xwezayê talana xwezayê di Rojevdeyê geliyê perî ozazanên gimgimê dibin xetereya talana şîrketên santrala enerjiya jeotermal de ne. Projeya santrala enerjiya jeotermal ji aliyê şîrketa Amerîkayê ve li gundên sînor ê navbera navçeya Kanîreşê û ya Çewlikê û navçeya Gimgimê ya Mûşê tê plankirin. Li gundê xwarikê yê navçeya Gimgimê ya Mûşê berxwedana gel al dijî projeya santrala enerjiya jeotermal di roja 61 de bi biryardarî û hevgirtinê didome. Xwezaya Bakurê Kurdistanê bi salan dibin gefa şirketên enerjiyê de ye. Ew xwezaya bihuşt rojane bi xirabkirin û talankirineke mezin re rûbirû dibîne. Ev demeke gelî û zozanên Serhedê bûne armanca van şirketan. Niha bihuşta geliyê perî û zozanên Gimgimê bi xeteriyên mezin re rûbirû mane. سرا پاریزر من تاره گلو گلستامی وی لسر اسمر و خوزارو Li herêmê divan newal gelî û zozanên bihuşt de mîna xwezayê berxwedana xelkê herêmê jî du meh li pay xwe dihêle. Ji heft salî heya heftê salî niştecihên herêmê li ber deng û awazên zozanan li ber xwe didin. Projeya santrala enerjiya jeotermal ku ji aliyê şirketeke Amerîkî ve li gundên sînor ên di navbera navçeya Kanîreşê ya Çewlîkê û navçeya Gimgimê ya Mûşê tê plankirin. Li gundê xwarikê yê navçeya Gimgimê ya Mûşê berxwedana gel a li dijî projeya santrala enerjiya jeotermal di roja 61 de bi biryardarî û hevgirtinê didome. Nobeta ku ji aliyê Meclîsa Ciwanan a Platforma Ekolojiya Gimgimê ve hatiye destpêkirin, ji aliyê şeniyên gundê Hemûg û Çaxlek ve tê domandin. Di roja 61 a çalakiya nobedariyê ya li dijî projeyê de li ser konê nobedariyê wiha hatiye nivîsandin. Yek dayîka me hemûyan heye, ew jî dayîka erdê ye. Em ê nehêlin kes dest bide axameya li Vartoyê. Jinên Vartoyê vê talankirinê red dikin. Projeya santrala jeotermal dê bandorên li 22 gundên ku di navbera Kanîreşê û Gimgimê de nebike. Pispor û welatiyên ku dê ji projeyê bandor bibin, dibêjin ku ev proje ne tenê ji bo jîngeh û lawran e. Lê di heman demê de jiyana wan bi xwe jî rasterast tehdît dike. Gundên ku dê li Gimgimê dibin bandora projeyê de bimînin ev in: Tanzîk, Tatan, Hemûg, Çorsan, Xwarik, Qasîman, Ameran, Zengena, Mengel, Kûzik, Civarkan, Caneseran, Xaşxaş, Ûskîra, Şorik, Şeman, Gadîzan, Badan. Her wiha gundên Kanîreşê yên ku dê ji projeyê bandor bibin ev in: Aynik, Lîcik, Şorik, Çêrmûk, Sqavêlan û Qarxabazar. Ekrem Alan berdevkê platforma parastina jîngehê ya geliyê perî ji Çewlikê mere mijara berxwedana ku li Wartoyê ev du meh derbas kirî em dixwazin binirxînê li dijî talankirina xwezayê gel berxwe dide. Hûn dîsa bixêr hatin bernameya me. Bixêr dî nav xêrê dabin. Silav rêz. Me biborînin ji ber meseleyê teknîkî qutbûyînek çêbû em ji temaşevanên xwe re jî biborîn dixwazin di meseleyê teknîkî de car canan em pirsgirêk jiyan dikin. Em dixwazin we godar bikin hûn hinek dijî behsa wê berxwedaniyê bikin dijî vê talanê gelê Gimgimê berxwe dide li Mûşê, li Periyê, li Kanîreşê berxwedaniyek heye. Em dixwazin ciyê ku nûmane û berdewam bikin. Erê. Ana me got geliyê Periyê li Vartoyê tenê va evka îşgala li ser ne li ser Kanîreşê û Vartoyê, li ser Tekmanê, li ser Xinisê, li ser Çeteyê Oyoxlî, li ser Çêrma Endersiyê. Yani 680,000 hektar alanê coğrafya ye û
şirketa dixwaze 602 santralan li vê heremê çêbike û berxwedana me li hember viyane. Vartoyê da jî Ev santral- ji hevra Ev santral herî zêde çi xeterî didin avakirin li ser wê xwezayî? li ser wê xwezayî çi didin avakirinê em benê santralê jeotermalê li vê heremê da hewa me qilêr dikin. Em benê jiyana me ji dest me, tenduristiya me ji dest me digirin. Ew li vê heremê da kanserê çê dikin, germayiyê derdixinin ku her santralkê baceyê wanan ev baceyekê tê da germayiyê derdixinin her santralkê ew baceyê wana em benê girsiya wana, mezintiya wana qasî top sahası em bêjin wa qasananin û di wan santralan da jî her bacekê hene girsiya wana yani mezintiya wanan 10 metre ne. Ev wê derê da ji bin erdê ji 3000 metre binê erdê akışkanan yani ava germ tev gazan tev kimyasalan derdixin rüyê erdê ev ava germ du sî dereceye. Du sî derece ava germ wexta ki derket ser rüyê erdê li heremê hem yani iklim değişikliği çêdike 2 derece eğer 2 derece germayî li vê heremê çêbûyese berf nayê barandinê. Hûn zane eğer li herema me berf nebarî ew jî ciyan nabe, av nabe, av nebû, hêşinayî nabe, xwezayî nabe yani her derê da vê heremê talan dikin. Cardinê jî siyasetek li ser vê heremê dimeşe va dere hûn jî zanin Dersim eyaletiye. Yani 6 salî da 7 salî da carê vê heremê dixwazin vala bikin, bê însan bikin. Loma jî li vê dera ji serî da vatenê ne mesela ew ki ya Vartoy ya Kanîreşê yani ya hevde gundê Kanîreşê ya jî ya 16 gundê Vartoy nine. Va ya vê heremê giştiye ya Vartoyê ya Xenîsê ya Tekmanê li ser Tekmanê li ser Çetê li ser Çêrma Endirsiyê. Ev navçeyên Erzurumê ne ew ê ku tu wan behs dikî? Erê Xenis navçeyê Erzurumê, Tekman navçeyê Erzurumê, Oyoxlu navçeyê Erzurumê, Kanîreş navçeya Bingolê, Çêrma Endirsî navçeya Bingolê, Varto navçeya Mûşê, Bulanık navçeya Mûşê, Erciş navçeya Wanê. Hetanî Ercişê tere. Yani Erdîşê bandorî dike. Erê, hetanî Erdîşê bandorî dike. İgnis Haşîkê enerji şirketî li ser viyanê sala 2018 da fizibilite raporikî çêkiriye li vê heremê derxistiye û vayan daye Enerji Bakanlığı wana jî va fizibilite raporiya wana dijî gelê me xewera gelê me ji vî tune dijî gelê me vana em benê onaylamış kirine va rapora û em aniha li hember viyanê berxwedanê kar dixinin. û lîçikê gundê me da ez ji bixwe jî ji herema Kanîreşê ji gundê lîçikê me ji periyê me gundê me jî qelbê periya jorin e. Yani rin qelbê ew ki periya jorin e û sala 2025 da li gundê me yektî da dest pê kir. Yani serî da di gundê me da dest pê kirin me li hember wanan berxwedan kî kar xist wê çaxê jî me got
مگو وان نه تنی اوکا ایرشا سر پیری یا جی ایرشا سر لیچکی و ایرشا سر حرمیه و حرم وانان دخوازن وی حرمی گشتی بگرن و ایسا جی گوتنی ما راست درکتن آنها لوارتوی برخودان کی اضافه ایرو شش و یک روی لوری چادر دار خستنه کون دار خستنه کون دینانیشی دار خستنه سوژی ام لکانیرشی لچرمی چرما قرتزی دویجن لچرمی ام بیجن ام جوان کی دار دخنم یعنی به چاپمنیه کی ددن مدیای اون داخویانی بدن ویدری داخویانه که اری ببورینه ما زمان خواه بیرا کری سکریک نینه اون چقدر کاری بنو داخویانه که دادن چاپمنی و ام دویجین ام ناخوازن برا ولاتی ما خرابه برا خوازایا ما خرابه برا جیانا ما تندرستیا ما نخواشی به و یعنی لآیدنی لترکیه باجار ترکیه لآیدنی گرمنجی و 37 تنه وان سانترال هنه وقتا که وان جو ترمال سانترالی نچون گرمنجی قانسر اورانیه گرمنجی سدیدا 0.5 بو ایرو گرمنجی 4 قاطی ortalama Türkiye kansere yani her maleki de 2 kanser nefas kanseri hene. Em duyun emteni velatı xoya em vi velatı da jiyan ki de dominin vi jiyanı da em naxazın em bun kanser em naxazın mali mevelini kuştini va berxudana me teni boy menine de ve harami da der hene tu hene بیشین گر هنه هرچنه ام بیشین پسکوی هنه یعنی تنه امجیان نکن و حرمی دا یا اوکا جیان کی دیجی میجی هیه ام گره که حقی واناجی مافی واناجی بپاریزن لوماجی ام دویجین برا آوامه جاری نکن آوامه نکن جار برا حرمامه نکن چول یعنی برا آوامه نیبرینی برا حرمامه نوه چول برا داری me هش نوین چرکه اوی که مریک قزل داری دی گوتیه اگر ان از بردم مجی پر نما مجارجی راستی گرینگ من نخواستم وقت بکن کرم که گوتنی خوی داویجی مرا پار و بکن اره ام ویان دخوازن که ام دویجن ام و مهن نخواستن ولاتی خوی مهن دعوت نکرن من نگون ورینی ام دویجن جو ولاتی مدر کون هرن ویان ولاتی میه ام خودی ولاتی خواه درد کون حتی نکا چیای می گلیمه دشتی ما خودی خواه هبون ایروژی و کتیه سرملی ما و جیانا کتیه خودیتیا وی ولاتی کتیه سرملی ما ام هتان خوش بین بر خودان خواه دادن ام جو ترمالی نخوازن ام دخوازن ام جیان کی برومت جیان کی بسرکفتن و درا بدومینن ام تشکی جوه دخوازن چاپمینی ما دخوازن براستی راست بون دنگمه تنجمه بن لما ستاری بکن امجی برخودان ولات ددن امجی ولات خو خودی درد کون و د پاریزن باشه دویا سوزامه وایه باشه ام گلکی سپاس کن و انتبلی برنامه ام بون حیاج دست مجی به لدجی کو او ایریشن سر خوازای کردستان چید بن تالانی چید بن امجی هول بدن هر بکن روجف به مجاری می بوره بن قوت بشوره سرچاوان سلاو ریز همو حوالان را همو تماشان می گداروان مرا